ژمارەیەکی زۆر لەو کوردە ئێزیدیانەی کە بەهۆی زوڵم و زۆری داگیرکەرانی کوردستانەوە پەڕێوەی هەندەران بوون، ژمارەیەکی زۆریان لە وڵاتی سوێد نیشتەجێن. ئەمڕۆ لێرە لە شاری بۆرلینگەی وڵاتی سوێدین بۆ ئەوەی بەشداری بکەین لە جەژن و خۆشی کوردە ئێزیدیەکانمان کە بە بۆنەی جەژنی ڕۆژووی ئێزی لەم شارە کۆبوونەتەوە و جەژن بەڕێوە دەبەن. با پێکەوە سەرێک بدەین و لە ئاهەنگەکەیاندا بەشداری بکەین. Ez dixwazim berî her tiştî, berî ku em îlana vê kombûnê em bikin, ez dixwazim vê cejnê ji dil û can pîroz bikim, bes ne tenê li we. Ez dixwazim vê cejnê li her şehîdê ku di ber vê dozê de çûye, ez dixwazim vê cejnê ji boî 750 şehîdê Şingalê, ji boî malbatê we, ji boî malbatê ku di ber vî miletê û ber vê azadiyê de jiyana xwe ji dest dane, ez dixwazim vê cejnê ji dil û can pîroz bikim. Lew rêga xalê şirîn e, ew Tariq mîvanê min o. Tariqî bi dew re bîne, ew Tariq mîvanê min o. Ji dûr ve nadir dibîne, ew Tariq mîvanê min o. Ji dûr ve şeîr dibîne, ew Tariq dilxweşkê min o. Zêro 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 gewra min çû bajêro. Zêro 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 zekinê ev revînim xwe bavim mala Elîyo ey ginikê canê zêro. Bijît xelkê Borlekê bijî. گەلی کورد گەلێکی دەوڵەمەندە لە زۆر بواردا، بۆ وێنە لە ئایینەکاندا. ئایینی یەزیدیش یەکێکی دیکە لەو ئایینانەیە کە ژومارەیەکی بەرچاو لە کوردە یەزیدییەکانمان لە کوردستان پەیڕەوی لێ دەکەن. زۆربەی کوردە یەزیدییەکان لە باشووری کوردستان، باکووری کوردستان، ڕۆژاوای کوردستان و هەروەها ژمارەیەکیشیان لە ناوچەی کوردنشینی ئەرمەنستان و دەوروبەری گورجستان نیشتەجێن و ژمارەیەکیشیان پەڕێوەی وڵاتانی ئورووپایی بوون. لە شاری بۆرلینگەی وڵاتی سوێد ژمارەیەکی بەرچاو لە کوردە یەزیدییەکان ژیان بەسەر دەبەن. بە بۆنەی یەکێک لە کۆنترین جێژنەکانیان کە پێی دەڵێن جێژنی ڕۆژووی ئیزی بە بەشداری ژمارەیەک لە کەسایەتییە سویدییەکانی ئەو شارە و هەروەها فەلەکناز ئۆجا ئەندام پەرلەمانی یەکیەتی ئورووپا لە دەوری یەک کۆبوونەتەوە بۆ بەڕێوەبردن و پیرۆزکردنی ئەو ئاهەنگە. Kurdên Êzidî di derbasbûyîna xwe de, di dîroka xwe de 74 ferman derbas kirin. Gelek koçberî, zulm, êş kişandin. Lê belê Kurdên Êzidî serê xwe dan, dev ji axa xwe, dev ji dînê xwe bernedan. Ev jî mesajeke gelekî girîng e ku Kurdên Êzidî Di van şahiyê de bi taybet ku li diyasporayê dijîn, ji Lalişa Nûranî, ji Çiyayê Şengalê dûr bin, îro li Ewropa vê cejna xwe pîroz ke xwedî derdikevin, tiştekî gelekî pîrozê û girîng e. Pêwîst e em ji bo pêşeroja zarokên xwe, ji bo xwedî derketina dînê Êzîtatiyê, ji bo xwedî derketina li netewa gelê Kurd zêdetir em bi hev re tifaq bin. Yekîtiya xwe çêbikin, ji ber ku ji her demê zêdetir pêwîstiya gelê Kurd bi yekîtî û biratiyê. Ji ber vê jî ez dibêjim ev roj rojekî gelekî pîroz e. Ez gelek xêrhatina we dikim û ez dejna hemû êzdiya pîrozî dikim ê têre wê di Iraqê û dejna mala xwe û ya dapîra xwe û bapîrê xwe û mamê xwe û xalê xwe û ya xeswa xwe û xezûrê xwe û ya hemû êzdiya û ya we û ya hemû te. Ez xêrhatina we dikim û cejna êzdiya xwe re pîroz dikim û taybet ya dayik û bavê xwe û biçime çavê wan û cejna wan pîroz dikim û. Îro roj îda me rojiya ye û em gelek keyfxweş în û ez îda her çar parçeyê Kurdistanê Êzidiya û Kurda hemûga pîroz dikim û înşallah her pêşkeftî bîn û înşallah mosa îda xweş bikeyne dewleta Kurdistanê jî û ev îro îda me ye û em dixwazin wekî keyfa me û hemû miletê me hatiye vire û. û miletê me birayê me Kurd we hatinî hêra wek em gelek keyfxweşîn em gelek spasiya we dikin harîkariya we kirî hûn hatîne vir nêzîkî du sê saeta hûn dûrî vir in û hûn hatîn we rê kêşayî vê befrê wan û hatine vir em gelek ji we memnûn in spasiya we dikin. لە زۆر لایەنەکاندا تیشکی ڕۆژ پیرۆزە، لای یەزیدیەکانیش تیشکی ڕۆژ زۆر پڕ بایەخ و پیرۆزە، هەروەک خۆیان لە جەژنەکەیاندا ئاماژەیان پێدا، ئەوان لە ساڵدا لە مانگی دوازدەی زایینی سێ ڕۆژ بەڕۆژوو دەبن و ڕۆژی چوارەم کە دەبێ بکاتە ڕۆژی هەینی جەژن دەگرن. دەستپێک ez cejna dayk û bavê xwe li Iraqê pîroz dikim û hemî miletê Êzdî înşallah her sal bi xêr û xweşî bikin ser me hemiya de. Belê ev cejne ji bo berî niha çend hezarê sala wek em bêjin mêjû nebû tarîx tiştek nedihate nivîsan. Li wê demê de dihat û dibû tarî û berf û baran û tiştê hosa dihat. Ji ber hindê ev rojê hatine kirin Êzdiyê me di wê çaxê got heger hosa ço roj nema jiyan nabe, dexl û dan nabe, jiyan bêy roj nabe, tiştek nabe bêy roj. Ji merema wê hindê Êzdiyê di me van her sê rojiya xwe avîtine Xwedê û bo xwe dua kirin gotin ya Rebî tu rojê li me bizivirînî û careka dî Ev însan e û ev dexl û dan her tiştê di me wekî berê bizivirin. Belê ew bû sê roja rojî girtin û xwe avîtine Xwedê. Roja înê şeveqê roj derket û her tişt wekî berê zivirî û dexl û dan û her tişt temam bû. Em van sê rojiya digirin bo xatira Xwedayê rojê. Li vê heyva 12 de roj em dibêjin xeyîdî yanî roj nehat diyar nebû. Em bi fikrê xwe û eqîda xwe em Rojperêz bûn ji me re bû ji Xwedayê xwe rojê re me sê roja nan nexwar û me me xwe ji wan re dijkênand û dua û dirûze me kirin û me hîvî ji Xwedayê kirin roj li me bizivire. Çenku roj jiyan e. Roj jiyana beşer bi rojê dirûst dibe. Keskatî, ruh hemî tişt bi rojê ava ye. Îcar ji ber hindê piştî sê roj me kirin, piştî sê rojê xwe me girtin roj derket. Roja çarê roj derket. Me li wê rojê me rabû kire îd û em çûn malê hev û din û me got xêr zivirî û Xuda Xudayê me duayê me bi cî anîn û ji heta îro jî em van rojgê xwe digirin. Em gelek gelek spasiya televîzyonê Fedaya Kurdî dikin hatî nav me û îhtîmam dayî vî miletê me. Ez ê tiştekî bojim bo hemî Êzidiya. Dê tiştekî bêjim bo hemî Êzdiya. Li salê heştê reklam ser Êzdiya memnû bû. Hikûmeta Herêma Kurdistanê em azad kirin. Û reklam û mekteb û luxet ta êzî û hemî zimanê ê me durist ola me û di rê ve bir. Li zemanê Saddam û li zemanê Melik û zemanê her hikûmeta erebî hatî ser hukim reklamê bi navê êzdiya qedexe bû. Û îro em êzidî ve em em vî em vî tiştî bizanbin û hikûme qenciya hikûmeta herêmê her û her û her bi ser çava û ser sera hilgirin. Ez silava li Êzdiyê têre hemû dikim û li Iraqê hemû dikim û gelek serçav hatin û eva rojiyê di me ne yanî îdeke rojiya ye muhîm e. Îda serê salê ye muhîm e û ya rojiya. Em sê rojiya digirîn û roja çarê em dikeyne îd. Roja sêşembê radibîn û ya çarşembê ya pêşembê ya înî em dikeyne îd. Û serbaret ev cejna me ya rojiyên Êzî yan Ezdayî gelek kevnar e yanî berî 4000 sale û ser e Êzidiya hemû zanin jêderê dîrokî jî hemû xuya bûn û diyar bûn ku Êzidî rojperêz in yanî qudsiyeteke ye pîroz e roj li lay me çenku bêyî roj jiyan li erdê Xwedê çi jiyan nabe yanî ne dexil ne dan ne însan ne heywan yanî ne dexl û ne giya ne gul çi tişt li vê dinyayê li erdê Xwedê bêyî rojê najît jiyan nabe bê rojê. Vêca ji ber vê yekê di zemanê kevin de em Êzidî sê çar roja gelek baran hat qewêtî roj bû tarî xuya nebû roja çarê ku roja înê bû roj derket wê rojê êz miletê ezdayî wê rojê bo xwe kirine îd û heta no ew ew cejne berdewam e û gelek sipas bo hatine wa sipas dikim. Ez cejna Êzidiya pîroz dikim ya her çar parçe. Ev ro amade bûne li vêrê keyfî û xweşiya ji bo cejna Êzidî. Îda Êzidiya ev ro cejna hemû pîroz dikim. Mile şaşik sipîne Rewşa Sofyar Rewşa qîzika gezî Serbextê min û Secar Rewşa şahiya Eygîn Ey ginikê Ey ginikê û canê zêro Ginikê canê zêro Xwe dixemilîne ji kêro Berda nav dawetê Zekî lê birevînim Xwe bavê mala muxtêro. Şerfedîne Şerfedîne û ji dînê min e Şerfedîne û Şerfedîne Şerfedîne û ji dînê min e. Ey çi şerqî ye û çi xerbî ye û çi qubiledek şimalî ye û hol hola sultanê ziya. Çi şerqî ye û çi xerbî ye, çi qubiledek şimalî ye, hol hola sultanê ziya. Şerfedîne û jînê min e. Wela tu dînî lê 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 Wela tu dînî bila tu dînî tu wek gulê bibînî wek gulê bibînî tu wek nazê givînî wek nazê givînî narînê tu min helînî. Ez ê bi hawar kim, ez ê bi qêrî kim, geliyê bajêro. Ez ê bi hawar kim, ez ê bi gazî kim, geliyê bajêro. Ser sînga.